Li ser banga Serokê Meclisa Îslamî ya Elewî ya Bilind li Sûriyê û diyasporayê Şêx Xezal Xezal îro li bajarên perava Sûriyê bi hezaran kes daketin qadan û xwepêşandanên aştiyane li dar xistin. Welatiyan bi yek deng û yek helwestê daxwaza federaliyê kirin. Lê hêzên hikûmeta veguhêz ev yek qebûl nekirin û li ser rêya rejîma Beas a berê daketin qadên xwepêşandanê û xwepêşandar gulebaran kirin. Di encamê de gelek kuştî û birîndar heta vê gavê hene. ما نعيشه اليوم ليس حدثا عابرا ولا فوضى عمياء بل حرب إبادة ممنهجة. Li ser banga Serokê Meclisa Îslamî ya Elewî ya Bilind li Sûriye û Diyasporê Şêx Xezal Xezal bi sedan kes li bajarên berava Sûriyê li dijî siyaseta hikûmeta veguhêz daketin qadan û daxwaza federaliyê kirin. Her wiha tevahî cûreyên tundî û paşguhkirina siyasî red kirin. Li Selheb, Wadî El Uyûn ê gundewarê rojavayî Hemayê, Wadî El Zeheb ê Humsê, Çerxereya El Ezher a bajarê Laziqiyê, Ceble, Tertûsê û Banyasê xwepêşandan hatin derxistin. Lê hêzên hikûmeta veguhêz û alîgirê wê ev yek qebûl nekirin û daketin qadan da ku rê li ber xwepêşandanan bigirin. Lê piştî lidarxistina xwepêşandanan êrîşî xwepêşandêran kirin. Hêzên hikûmeta veguhêz bi tankan derbasî parêzgeha Ceblê bûn û li Tartûsê jî bombeyên gazê bi kar dianîn. Li gorî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê, di xwepêşandanan de du kes bi guleyên hêzên hikûmeta veguhêz hatine kuştin. Her wekî li Laziqiyê jî hejmareke birîndar jî hene û rewşa hin ji wan jî di metirsiyê de ye.